Stêrkê navdar yê Kurd yê Tipa Pê yê Tîma Niştimanî ya Elmanya Denîz Ondav di Mondiyala 2026 an de destanek nivîsandiye. Ondavê xelkê bajarê Ruhaya Bakurê Kurdistanê di xulekên dawiyê de Elmanya ji têkçûnê rizgar kiriye. Bi du golan Tîma xwe gihandiye qonaxa 32yan ya Mondiyalê. Di heman demê de welatê herî biçûk yê Mondiyalê ku ew jî Krakwa bi wekheviya dîrokî li hemberî Ekwadorê cîhan matmayê hiştiye. Elmanya cihê xwe di qonaxa derketina yekser ya Cama Cîhanî Mondiyalê de misoger kiriye êdî. Bi lîstikeke tijî heyecan Elmanya bi encama 2-1 li hemberî tîma Peravê ya Îvorê serkeftin tomar kiriye. Qehremanê vê serkeftinê kî ye? Lîstikvanê Kurd Denîz Ondav e. Denîz Ondav ku xelkê Ruhayê ye, di deqeya 68an de ew yedek bû yanî ji destpêka lîstikê daneketibû meydanê weke yedek derbas bû. Êdî di deqeya 68 de gola wekheviyê ji bo Elmanya tomar kir. Di deqeya çarem ya dema zêdekirî yanî deqeya 90 ku çar Bi golekê êdî Elmanya ji wê krîza ku tê de bû derxist û serkeftin di bêrîka tîmê de bi cih kiriye. Ev cara yekem e ji sala 2014 ve ku Elmanya digihêje qonaxên piştî koman, piştî ku di mondiyalên 2018 û 2022yan de di qonaxa koman de hatibû derxistin. Niha çav hemû li ser vî lîstikvanê Kurd yê qehreman e ku tîma Elmanya jî gelekî pişta xwe pê girê dide.